یەکیتیا خوندەوان و جوانن دەموقراتی کوردستانی ڕۆژاوا خۆجەهەیە دومیزیا سەربدهۆکێوە بەلاڤۆکە ئەیلون بە هەژمارە خۆیە هەژدەهان هەژمارە مەها سباتێ یا 2021 دەرخست تێدا بەحسا هەژمارێک چالاکیên یەکیتیە دکە بابەت و مژارên wêjeyî çîrok gotar yên hejmarek nivîskarên Kurd belavkirine kopiyek ji belavokê jî gihîştiye ber destê Rêbaz News Drûpala yekem de ji hejmara hejdehan ya belavoka Eylûn gotara destpêkê li jêr sernavê yê nexuya geşteke lêgerînê li hêdiyê ku bi pênûsa Şêrîn Mihemed Osê hatiyen vîsandin seredana şandeke hevbeş ya xwecehiyên Domîz Warsitî û Faydê bo malbata Şehîd Nisradîn Birhik li kampa Domîz dawîbûna xola parasterî û çareseriya bizîşkiya lezgîn bi dawîbûna xola sertiraşiyê ku ji aliyê xwecehiya Domîz ya yekîtiya xwendevan û ciwanin Demokratî Kurdistanê Rojava ve hatûne birêkxistinkirin cê xwe digirin Drûpala di duan de ku jê gotarê re hatiye dabeşkirin Du gotarên her yek jin vîskar Mihemed Zekî İbrahîm Emel Hesen li jêr sernavê El Muqeddesat an got tiştên herî pîroz divê rêz li wan were girtin berevanî di ber de were kirin bîrûbehwariya Rasteqîn Rêbaza Barzanî hatine belavkirin Drûpela pazdehan de ku ji helbestê bi zimanê Kurdî re hatiye dabeşkirin çar helbest û gotarên her yek jê Abdirehman Abdo Warşîn Amûdê Elî Umer Xelîl Bavê Ezîz li jêr navên Tu jî çûyî nîşana Buharê temaşa bike her wiha nameya pêşmergeyên roj cê xwe digirin Drûpela şazdehan û ya dawiyê de sê babetên her yek jin vîskar Hesen Xalid Vanês Abdalê Kurd û Ehmed Mustafa li jêr sernavê sersala Kurdî xwezî pertewa azadiyê bi zimanê Kurdî hatine belavkirin Drûpelên din yên belavokê de gotar helbest babetên 48 nivîskaran yên cor bi cor hatine belavkirin Belavoka Eylûn belavokeke rewşenbîrî ya xwendekar û ciwanan e meha ye ji aliyê xwecehiya dihokê Domîz ya yekîtiya xwendevan û ciwanin Demokratî Kurdistanê Rojava tê berhevkirin